محەممەدێ فەرمان باوێ دلۆ یەک ji hevalên Seydayê Cegerxwîna ku nêzî 150 helbestên hevalê xwe ez berkirina li ser gora Seyda çend helbest xwendin. Seydayê Cegerxwîn helbestî giş xweşin. Tev dijî serwelatê xwe gotine. Ê evînî jî di dawiya helbestê evînî dî ser welatê xwe gotine. Ji milletê xwe gotine. Milletê xwe şiyar kiriye û yekîtî ji wan xwestiye û xwedin ji wan xwestiye û karibin welatê xwe xelas kin. Dibe hêl kişîme çû mejorê her du rexmin ben du res. Min dî pîrek tê ji torê ker di ber de tê biles. Hate nêzik roj bi xêrek da û wek min dil bixem pîrê bî bû, porsê bî bû, taqî reş bû rûgewes. Min ji pîrê xweş dipirsî eymetê tişkûvetê, got ji sêrtê diçme bêr tê xwînî ya romê me ez. Xan û eywan kirine wêran mêrûzin şez jê kirin. Min got pîrê qeyt û Kurdî çûye tiliyên xwe bigez. Bilkî bendê res bi guh bê dengê xwe pir hilmeke, pir ditirsim ez ji derbê sîngûyê romê teres. Min digot axa û beg wê got kurê min guh nedê, ew şivanin sermiyanin dane gurwan col û pez. Min kurek tenha heye min şandî bajêr medresê. Wî du sê pirs bo me gotin pê hilandin cerg û bez. Gotî dayê em bixwînin wek Cegerxwîn gotiye. Zû bixwînin, hev bibînin, biçine Kurdistan bilest. Seydayê Cegerxwîn piştî koça dawî kir, 8 dîwan û nêzî 37 pirtûk li paş xwe hiştin. û di sala 1979 da dîwana binavê şerefnameya mewzûn hate çapkirin. Îsal jî dîwana dihemîn binavê Xweşxewan ku di sala 1927 de hatibû nivîsandin û derfeta çapkirinê di wê demê de bi dest neket, bi helkefta 32mîn bîranîna Seyda dîwera belav kirin. Wek mizgînîk ew mijde ji bo rewşenbîr û toravanên gelê Kurd got dîwana Seydayê Cegerxwîn ya dihemîn îro bi imza mamoste Dirbas Mustafa li Duhokê tê belav kirin. Ev dîwan ji rex navenda nalbend ya çap û weşanê ve hatiye berhevkirin. 32 sal derbas dibin li ser koça dawî ya helbestvanê Kurdiyê navdar Cegerxwîn. Hijmarek ji hezkerên Seydayê Cegerxwîn her sal di bîranîna koça dawî da li ser gorawî kom dibin û bi helbest û stranan Seyda bibîrtînin. Dilovan Çetto, Kurdistan 24, Qamişlo.